Merheba ji we re temaşevanê me yê rûmet. Min di derheqa Evdalê Zeynê de çend hew pirtûk xwend. Rehmetiyê Mehmet Uzun biyografiya Evdalê Zeynê bi tehrê honandinê ve nivîsiye. Honandin bi tirkî kurmaca ye. Rehmetiyê Ahmet Araş jî biyografiya Evdalê Zeynê bi tehrê belgeyî ve nivîsiye. Belgeyî bi tirkî belgesel e. Rastiya jiyanê di belgeyî de heye. Ji ber wiya ez ê bi gorî pirtûka Ahmet Aras di derheqa Evdalê Zeynê de agahî bidime we. Ahmet Aras 65 sal ewil ji bo Evdalê Zeynê gelek ca gerga bû. Şert û mercê wê demê de jî wesayît tune bû. Merifê Evdal dîtibûn, merifê têkiliya wan bi Evdal re hebû û bi nevoyê Evdal re hevdîtin pêk anîbû. Hinek meriv ji tirsa agahî nedida Ahmet Aras. Hinek meriv jî ji Ahmet Aras re gotibûn Evdal zû da miriye, çi hewce dike tu pey Evdal ketî? Ew merifê ji bo xezîna me bixebite lingê wan li ser serê min, li ser çavê min. Evdal sê saliya xwe da bavê xwe wenda kiribû. Gelek xwizgîniyê Zeynê dihatin lê Zeynê li ser hêlîna xwe ranebû. Emrê min jî sal nîvek bû min jî bavê xwe wenda kir. Wê demê jinê bî mêr dikirin. Dayika min weke dayika Evdal min bi tenê hêlînê de nehişt. Ji bo min gelek derd û kulê dinyayê kişand. Porê xwe reş li ser min spî kir. Gula Bafile dengbêjekî jêhatî bû, bi Evdal re kulam gotibû, dilê wî hebû bibe bermaya Evdal, lê Evdal bi wê re nezewcî. Evdal fena qîzekî kejzî ji qîz û bûkê xelkê şerm dikir. Dilê qîza dikete Evdal, Evdal ji ber wan direviya û xwe vedişart. Evdal nêzîkî 30 saliya xwe de xewnekî dibîne û dibe dengbêj. Temo kurê Evdal nebûye. Gelek cara di navbera Rom û Ûris de, di navbera Rom û Ecem de şer derdiket. Evdal di rê de di nava pêçekekî de dergûşekî dibîne. Dibe mala xwe. Navê jina Evdal Eyşo bûye. Ji Eyşo re gotiye em vî dergûşa hanê weke zarokê xwe bizanibin. Navê dostekî Evdal Temo bû. Navê dostê xwe li wî dergûşê kirîbû. Evdal dawiya emrê xwe de kor dibe. Ji zarokê Evdal pirtir xêra Temo ji Evdal re çêbûye. Ez di derheqa Evdalê Zeynê de zêde pêş de herim neheqî rehmetiya Ahmet Aras dikim. Bi gorî fikr û rimanê min Evdal mîsyona Melayê Cizîrê berdewam kiriye. Melayê Cizîrê ji şaîrê me gişka pirtir deng daye. Johann Wolfgang Goethe ji xelkê Aleman bû. Di siyasetê de, di edebiyatê de, di hunerê de, di ilmê tebîetê de, di ilmê felsefî de ji wî zêdetir kes tune bû. Ew camêr di derheqa Melayê Cizîrê de aha gotibû. Hostayê evîna dilê we Melayê Cizîrê ye. Eva min di pirtûka akademisyen Ebdurehman Gimgim a talîlkirina helbestên stranên edebiyata Kurda di rûpela 26 de dît. Evdal jî ji dengbêjê me gişka pirtir deng daye. Yaşar Kemal ji Ahmet Aras re gotibû Evdalê Zeynê Homerosê Kurda ye. Bandora Melayê Cizîrê li ser şaîrê me gişka çêbûye. Cîgerxûn aha gotiye Melayê Cizîrê asîman e, em çiqas bilind bifirin nagihîjine Melayê Cizîrê. Bandora Evdalê Zeynê jî li ser dengbêjê me gişka çêbûye. Kilamê Evdalê Zeynê ji dengbêjê me gişka re bûye xezînekî mezin. Ji ber wiya ez dikarim bêjim Evdalê Zeynê mîrê dengbêja ye. Melayê Cizîrê şaîrê dîwana Mîrê Cizîra Bota bû. Evdalê Zeynê jî dengbêjî dîwana Surmelî Mehmet Paşa bû. Bernama me îro qediya. Êvara şemiyê saet deha da dengbêjê efsane Resoy Mihacir e. Ez bi destûra we ve xatirê xwe ji we dixwazim.